Belê çaxa we, şeva we xweş, silav, rêz û hurmet ew Kurdê li kûdra cîhanê dijî. Şeva wî xweş, dema wî xweş. Jiyanek baş, tenduristîk baş, temenekî dirêj. Her wiha dilxweş û bextewar bin. Û li hember neyarê wan jî serkeftin ya wan be. Hinek dibêjin belkî bêjin qey zana ma neyarê Kurda heye. Kuro dünya neyarê we ye la. Dünya neyarê me ye. Çawa neyarê me tune ye? Şere binamus. 8 milyar divê gezegenê dijî ez karim ji wer bêjim 6 milyarê wê dijminê Kurda ye. Û bavê Kurda jî em bavê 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 netewa jî em in. Kevnar in, ji zimanê me bigire heya çanda me, ji her tiştê me. Bi rastî em kevnar in. Heta hûn dizanin yanî heştiyemîn di cîhanê zimanê Kurdan derket numara numara 80. Lê dîsê jî feqet hêjayî çi? Ne hêjayî du qirûş e. Çima? Bira heya sibê zimanê te yeke bira biv yekemîn. Lê welat tune. Nasname tune. Hebûn tune. Tu kî yê? Heqet li xwe digere. Li xwe digere dibê ez kî me? Ya ev Kurd çiqa feqîr in ya, çiqa reber in ya. 75 milyon nêzîka 75 di cîhanê dijî bi rastî jî perîşan in. Ew niha hinek Kurdan li gora xwe ben Kurd im, ez Kurd im, bi Kurdîte xwe ser serfiraz û serbilind im. Na, ez ne bilind im. Di vê derecê de ez bi Kurdiya xwe qet ne serbilind im, nav şeref. Nav namus. Eger kî dibêje jî hîla dike, derewa dike. Bi çi xwe tu Kurdîtiya xwe serbilind i bavê min? Welatê te heye? Na. Ala te nava ala li ba dibe? Na. Zimanê te tê naskirin? Na. Di dibîstana de zimanê te heye? Na. Piçik başûr heye ew jî bi erebî ye. Her neyse. Ê çima ez ê bi Kurdîtiya xwe serbilind bim? He? Ev jî ne ne riyakartî ye. Dibêjî ya Xwedê kirî ez Kurd im, ez Kurd im, ez serbilind im. Ez ne serbilind im bi şeref. Bi namûsû jî derewa dikim. Evî kesek dibê ez Kurd im serbilind im, kullen derewa dikim. Ez Kurd im serbilind im. Ez nizanim çi jehrê Selahattinê Eyyûbî me. Ez siktir ki Selahattinê Eyyûbî çi çi jehr xwariye. Heta ez karim bêjim Estağfirullah. Çi kirî ji min re? Ji min çi kiriye? Çû ji Erebar Qudus ava kirî. Serê wî bixwe. Erebtiya wî jî û dînê wî jî û baweriya wî jî û her tiştê wî jî. Hemû anî gere mere ji ber çi ê Selahattinê Eyyûbî nizam çi ta kalkê min e, bavê min e, bapîrê min e. Bi bi bapîrê wanî biraz bin zikê erdê keve. Qeda pê keve. Naleta Xwedê lê be. Bapîr e. Çi ji min kir? He? Cana ez wanî minaqeşe dikim binkare. Ya mamosta o zaman ulus devlet tune bû. Devletê serbixwe netewî falan. Dîn e û şeriat e û. Dînê û şeriata wî serê wî bixwe. Bira şeriat Kudüs çêkir bira Kurdistanê çêkir. Bira şeriat ba. Me yê karî bû kurban da demokrasî û layıklık û me yê biguherta. Bi tayê bira çêkira. Yê bo çi ez ê bim ez Kurd im ez ser bilind im. Ez tornê Selahattinê Eyyûbê me. Wallahî Selahattinê Eyyûbê ne hêjayî nenûka min nenûk. Ez her nenûka xwe bi sed bavê Selahattinê Eyyûbê naguherim. Şera bi namus. Kî li hember wê derke bila bê em em minaqeşê bikin. Selahattinê Eyyûbî û gelê ji wan jî gelekî wan ji wan jî. Em di roja îro de amanîne. Roja îro îro. Her gelek a pirsi. Ben bir daha dünyaya gelsem bir daha Kürt geleceğim. Vallahi bu şekil gelmek istemem ben. Heh. Ew jî derewa. Çima ez der dibêm cîhanê ez ê bêjim ya Rebî min wek yekî îsî û şerlî çê bikim. Yekî wek Alman, yekî wek Amerîkî. Ez ê çi bikim Kurda ez ê ez ê çima dîsê Kurdekî bê welat û bê nasname û feqîr û nezan û kole û xizmetçî û xizmetkar ez ê çima Kurdekî wanî bêm dinyê ma ez ehmeq im. Ê derewçî ne derewçî. Ji ber hinek wanî dibêjin ji ber wî ez dibêjim. Ez carek dibêm dünyayê ez êdî dixwazim Kurd bêm dünyayê. Wallahî ez Kurdê vê rewşê ya bê vê rewşê de ev Kurdna bi şeref bi namus. Ez naxwazim wek wî Kurdê niha cîhanê ez wek wî Kurdî bêm cîhanê. Çima? Ma ez ehmeq im. Ji ber wê yekê ka îşev ez war çi par vekim? Yanî bi rastî jî ez tije me lê carna carna jî ez bêm qedrê zana hevkî pêr frênê kila û hevkî hevkî hêdî qedrê zana. Heya pirikê em ketine, heya pirikê. Tu teriyê jêke qutoyê, tu guha jêke kemoyê. Yani ew pisîkê xelkê nêrin pisîkê xelkê nasnama wan anî ew pisîk pisîk pisîk. Pisîkê xelkê nasnama wan di stê wan de ye. Em ne ew pisîkê jî ne. Qîmetê wan ê pisîkê tune bi şeref. Qadê zana tu Kurda heqû biçûk dikî tu heqaretê li Kurda dikî ya çi heqaretê li we dikim? Nasnama we heye bavê min. Evanê evanê ser ekran ji min bêjin. Nasnama we Kurdî heye? Ez Kurd im. Keko tamam ser çavê min tu Kurd e. Nasnama te heye tu kî tu kî ye? He? Ya tu nasnama Ereba ye, ya tu nasnama Tirka ye, ya tu nasnama Farisa ye, ya tu nasnama Elmana ye, Rusa ye, her her neyse. Ji Xwedê bitirsin ya. Hemkê me rastiyê ji dûr bêjin. Ka ez ê were çi par vekim. Ez bawer dikim ev ya berdevkê Erdogan ez wî nas nakim de. Pêşnuman qanûnê çarçeva li parlamentoyê ye. Yani çûyî parlamentoyê. Lê min li ajanskê derxist tiştek di çerçevê tune ye. Tiştek ha. Dîsê jî em dibêjin tevlî îmam Allahu Ekber. Sara Raza Reza Daişê xwest Êzidiyan tune bike. Ha di Kurd bêjin em ji qewmê Zerdoş in, em Zerdoşçî ne, eyvallah rast e. Pêşiyê me ew in, kalkê me ew in. Kuro bê berî bêna çawa li ser Kurda tê lîstin, wê çaxê jî wanî bû lolo. Hînê niha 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 yek dibêje sehabê yekemîn ê Muhammed Kurd bû deya bû. Dixwazin wanî Kurda bixapînin ha. Sehabê Muhammed yekî Kurd e, gavanî. Navê wî jî Çima gelê bêjin Kürt kardeşim. Bak sallallahu teala aleyhi ve sellem Resul'ün ilk sahabesi Kürttür ya. Olur mu öyle şey? Evet mala Kurda bu ya xara dikin zaten. Hindik bimîn wê bêje êgil devê deriyê cennetê nobetê digirî Kurd kardeşim. Heger rokê ji war hinik bêje Eger heger hinek rokê ji ber bêje êk ji vê deriyê nobetê digire heya devê deriyê cennetê. Êk nobetê digirin wana Kurd in. Eger hinek wer ji wer bêjin şaş nebin. Wê bêjin. Û Kurd jî xurra hevalkî me yekî ji miletê me ji Kurdê me li devê deriyê cennetê nobetê digire. Kuro yek li gundê me hebû navê wî Mihemed bû Jêr digotin çepo. Navê wî Mihemed bû lê jêr digotin çepo. Ka bê çep ka destê xwe bi kar tanî ka bê çi yê. Ez zarok bûm. Bi şeref wê çaxê ew çepo zane digot çi. Hûn ê min bibexşînin eger li vê derê xwişkê me hene dayikê me hene bira ew jî min bibexşînin. Tu zanî çepo digot çi. Yanî hinkî wa ehmeq mehmeq di ber wan diçûya. Em ê bêjin çepo rûniştî bû li hewşa xwe hinkî ehmeq di ber wî re diçûn. Digot ez di diya keran im. Ev şeref. Ez zarok me gotina çepo ji bîra min. Digot ez di diya keran im. Yani heger îro hinek bêjin li devê deriyê cennetê Kurdin hene hew wedî sibê du sibê li nava gel bela bûyî hûn zanin ew kesê li devê deriyê cennetê nobetê digire heya ey ew ya Kurd ha. Îca wadek tu bêje ahmeq nê ahmeq zora wan dere. Kerê ometê zora wan dere. Ya ji Xwedê bitirsin ya. Nasnama me tune, em perîşan in, malek li me xera bûye, şeref, hesiyet bi me nehiştine, em kirine wek wek people topu bi me dilîzin, şaq ew lê dixe derûn ê dilê xwe şaq ê dilê xwe. Em ketine wî halî, em hînê jî vana nabînin, em dikevin pêxîla hevdu. Wey! Qedrî zana, ne min ji we got, min got ne. Ew şeva ke çûm Awusturya şevê, qestecikî Awusturî ji min got, ez dirêj nekim de. Werhasilî ji min got, min got em çend milyon wê çaxê. Not û çe bû, not û şeş bû, not û heft bû. Min dî got hûn çend milyon in, min got erê. Tercüman jî hat anî bû. Got Xwedê hûn çend milyon jî bi qandî momo, bi qandî momoyê min qîmetê we tune. Min jî nizanî momo çi ye, momo. Ya min jî tercüman got, min got viyad bê çi momo çi ye? Momo serokê dewletkê ye, yekî sîporcî ye, ger qîmetê me qasî wî tune be. Got, got na na qedrî zana, got cewrikê wî ye. Kuçikê, piçikê û pisîkê. Di çentê wî de bihayê min jê tune bû. Ez bûm, bûm, bûm. Mama min xwest ez bimirim. Got vê ez zanim tu berketî. Got roja îniyê, îniya gibê. Got ez û Momo, got me du heb bilêtê xwe birînin. Nasnama Momo heye kîmlika wî. Got got em ê bifirin herin Amerîka, ez ê em roportajê bi serokê Amerîka re bikim, Momo jî mir tê. Got hûn karin, got tu karî mesela herin min got na. Ji ê dir got tercüman û tercüman got na. Tu na na, eh. Ez hatim li Strasbourgê ji bona serok çalakî hebû yanî muzîk hebû çalakî. Gelek hunermend li wir bûn. Her ke derketin ji xwe Kurd ev in. Hema dibê ting lîstok. Oynik dibêjin ya Kurdê me Meraşê hinkê wanî xefîf mefîf bin sivik bin dibê oynik oynik in. Em ew in. Hema dibê ting jêr ferq nake bira teng bi tenê dengê zurnê, dengê defê yan jî dengê sazê bê. Axit, dramayê, stran çi yî jêr ferq nake. Li ber bi sala hingî min got, min got, min qirka xwe qetand. Bi sala li ber bîngo şewtîn min ji dûmanê govend digirtin. Bi sala. Gruba piş min got teng ama ra zaten çar 5000 hevdu girtibûn jî. Min got bisekin. Me ev pirs mesela xwe û gaz rojnamevan ê Awusturya got. Ya bo qara îca kon vegirtibû li hundirê kon me xwe dû Ne deha mêrdinî hatin xwe dan hevdu Qedrî zana me heqaret kiriye wê gilmixin ha hatinê gilmixin. Min jê berpirsyar gûrewlê min got hela heval tu wan bihêle. Hela werin werin hatin min got çi dixwazin? Wah tam kirin sah ma em sah in. Ew warê misêvî misêvî midyatî midyatî bû. Berî berîvanî em ji wan dibêjin berîvanî. Min got niha hûn li mixin bi sê sîla hûn ê rehet bibin. Bi şeref bin Dengê xwe nekirin. Min got lê Min yekî got ya mamoste be olur mu öyle? Qet şiva çêdi ê min got çi qîr kira Min tiştek rastî ji wer got law. Camê got kûçikê min ji we çêtir cewrikê min ji we yanî nasnama wî heye, sîgorta wî heye, pasaporta wî heye. Li hevdu nerî got wele hîn rast dibêje. Îca bavê min em rastiyê dibêjin qebûl nakin. Em xwariyê dibêjin ji xwe xwarin. Dubare dibêjim, ev sedsala a Lozan bû me yê Lozan perçe bikira. Em hatin, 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 hatin. Em dixwazin birayê xwe bikin demokratîk. Birayê me jî çi xwe bib demokratîk nizanim. Tu kûçikê çi xwestî bi biqusînî wê biqusînî hey wê tajî. Demokrasî kulturê tune ye. Her demokrasî kulturê hebe li dewsa bavê Bahçeliyê, li dewsa bavê Erdoganê hînekî wan destê xwe me pirç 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 destê ew destê ew herdû maçî dikin. He? Ji ber vê yekê nizanim yanî îja em sûcdar in ê li hember me sûcdar in carna jî me re nikare xwe pêş dijî herin. Tu pêş jî here ya ya. Ev jî rastî. Ez bi serê ez bi gora Qadî Muhammed kim. Ev pêvajoya li Tirkî bêwate ye. Bi tenê şer hat tê sekine em hevdû nakujin. Wekî di bêberî 50 salî Kurd çi bûne eyn ew. Dema trol dibêjin jî ez ne li dijî trola bira trol van gota bêjin. Ez jî tevlî wan dibim. Heqaret dikin ez dijî wan im. Tu heqaretê nekin. Û hêdî hêdî jî Kurdan nav xwe dimehînin, hêdî hêdî jî Kurda qels dikin, hêdî hêdî ew çek mekê destê Kurda jî di wê bidin alîkî û wê bê hela sen gel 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 Qedrî zana hanî hatin tu tê dulana sen ê hani bana devlete kafa tutuyordun hani dikleniyordun eh Kafanı duvarlara vur Kadir Zana. Bam, bam, bam vuracaksın. Ez wanê di bifikirim. Ez ne dijî kesî min jî. Ez dijî wan bim ez ê çirkim, ez dijî wan jî biçirkim. Ev pêvajo ti jahjê dernakeve. Ev pêvajoya Kurd tawizê didin. Wanî qebûl bikin. Em tawizê didin. Gotinê çi be ew kiriye. Biraz zora me neri. Belkî tiştekî dizanin jî Kurd hêla Kurdan jî belkî tişta dizanin. Kabê ez waya jî nizanim. Ama helal halê tiştek ez dibînim tawizê didin û li hember tiştekî jî tune ye. Zora min der heval. Zora min der. Çiqas zora min der. Şofêrek ulus navnetewî ez bawer dikim ji Rûsya tên Elmanya û ew şofêrê Rûs palînka vedixwe. Palînka çi ye? Em karin bêjin vodka ye. Vedixwe. Lê ew vodka ku bînê nade palînka bîn nayê. Feqet yek li paş şofêr rûniştî dinêre ku otobûs wanî wanî dere. Divê bisekine. Mêrik nasekine. Divê bisekine. Mêrik nasekine. Hema heya jê te yekê lê dixwe hema divê teq li dewsa wî rûdinî. Otobêzê dikişînî kenarikê. Divê te bi alkol e. Na bazen ba polîs dike. Canê hiqûs kes spatin yekî yekî wanî. Yani Em netew kin, em milet kin, başê me, xerabê me, dizê me, egîtê me em hene. Çima em hevdu tehamul nakin? Çima em ê xebera ji hevdu bidin, em ê xebera ji partiyê bidin, em ê xebera serokan bidin. Em ji hevdu hez nakin, em tirba hevdu dikolin. Ne ez mesela general, min ji wer got ne generalê Îngilîzî. Dere ji şivanê Kurd re dibêje tu ji vî kûçikê xwe pir hez dikî. Dibê ah. Dibê eger sed dolarî te de, sed dînarî te de, dînar riyal ka çi perê wan e wan caran. Em bên dolar. Tê kûçikê xwe bikuje. Difikire, difikire, difikire. A. Dibê a. Ziqim kir, a ziqim kir. Eh, ah işte dibê sed dînarê te, riyalê te, çi jehr dolarê te divê zing ber serî di kûçikê xwe bikiş. Divê sed dolarê de ev te dim. Tê wî bi giro, bi giro eyarê wî jê kir. Divê a ah divê sed dolarê te jî. Kûçikê digiro. Divê ez sed dolarê dijî te dim. Tê wî perçe perçe bike. Divê a perçe perçe dike. Tamam. Hadi xatirê te. Ciao. Avîdîsê. Şivan lê nêre 300 dolarê wî çêbûye. Divê misyo, divê çi ye? Divê 100 dolarê de bide zê goştê wî bixwim. No, no, no. Tiştek min fam kir besî min e dibêje. Evana belkî nimûne ne lê ev Kurda tîne ziman. Bavê min. Ya 100,000 kurucî tune ye. Niha çewr li dora xwe nêrin. Ev teror, ev trol û mirol û vanê ji nava gerîla reviyan û ketin Ewropa her yek bûne bûne şerefsizê hinka. Her yek bûne hefadê hinka. Her yek bûne xwefiroşê hinka. A hemû AKP 70 50 60 70 miletvekilê Kurd tê tune bavê min. Dema ez tiştê wanî bêjim çima bira zora we here? Na hinek dibêjî ew qedê zana tu Kurda xwe biçûk dikî ji bona 100 dolarî kuşkê xwe kuştî û wanî kirî falan. Hene bi rojî çi nima? Heger ne ji van bênamus û bêexlaq û xwefiroş bûna ma qey bira wê roja va di wê halî de ba ya. Bi daha rêveberiya rêveberiya xwe ji rêveberiya xweser însan hatin şehîdkirin. Bi xêra mît û ajanê êg ajantî jî dikir du heb xwedî xwedî du heb şehîd bû. Birayê du heb şehîd bû. Bavê wî wê çaxê ji ji general Mezlûm mektûb şandibû gotibû viya bixeniqînin da viya efû nekin. Hê der dij xwe hesab bikin ya. Em ew in bavê min de em di wî karakterî de ne. Hînê em ji wan ji wan xwefiroş û û wê berjewendiyê xelas nebûn vêya bizanibin. Heger em xelas bin em ser sosyal medya hevdu rezîl û riswa nakin. Dibik em ji hevdu hez nekin, dibik problemê me hebe, dibik fikra me nebe, lê em ê li cîna, li hevcî bicivin, em keko çima em xwe wayî dikin? Na. Bi qandî Kurda kes xebera ji kesî nade. Kurd bi tenê ji hevdu xeberan dikin. Wellehî û bilehî. Bi qandî Kurda kes ser van TikToka tune ye. Bi qandî Kurda jî kes muzîk ne muzîkjen in. Hema tu kîjanî dibînî ting tinga wî ye. Bi tu îşî gucî dî wekî tune ye. Tu kîjanî dibînî hema hema xwe li ba dike. Tu kîjanî dibênî hebikî cîkî xweş hebe nanê wî, çaya wî, qehwaya wî û goştê wî û piçî goşt xweş peyda kirî ji beşkûdirê peyda kirî wê jî dike girîl û hewa tavêne. Em ev in çima em vê rastê xwe em Kurd ev in ev in. 60% em ev in 70% jî em ev in vêya qebûl bikin. Ji Amedê îro ji min piştî bernameyê bir yekî vîdeo şand. Dibê ez bi qurbana te bim tu dilê min rehet dikî. Çima? Dibê îde ji me bûye hesret li kuçê Amedê em hinkî bi kurdî biaxivin. Kurd nabivînin ku bi kurdî diaxivin. Ji me dibê hesret dibê ji me bûye hesret. Welleh û bile ji min dengê xwe şandiye. Ê ez niha wanî dibêjim soran kadere. Ê ev mesela ev e. Lê ez ê ez xweşik bê heqaret, bê xeber, bê carisî, bê ev trola xebera dir ez dijî wan nîşan bidim. Yew yek kelb yê çi yek? Yek bi gözikek ez timî timî dibêjim. Gerçe îro sê çar ez vîdeoyê wî nabînim. Heyî bû heftak. Zekî Gul jî wî nas dike. Wekayê fîlozof ku jî dipeyî diaxife wekayeke nêviyê Îngiltere yê Belçîka yê Îngiltere yê heqet careke jî ez bawer dikim ew televîzyonê jî dixebitî bû berî 15 20 salî. Dilbixwîn dara jî televîzyonê xebitî bû. Yanî ew kesê ku her televîzyonê jî bixebite qey durist na. Ew keşkak revan jî Dilbixwîn jina jina hevjîna wî jî navê hêvî bû medya bû çi bû. Ew jî televîzyona Med TV dixebitî. Heta hevdu revandin, talî ez bawer dikim niha hevdu bera jî dane. Her neyse ew ne pirsgirêka min e jî. Ama em ev in. Em nezan in, em kulûjo in. Heger yek ji me re bêje hûn kulûjo ne qebûl bikin. Hûn zanin kulûjo çi ne? Bertîl. Bertîl. Hinek bertîlê bi Kurdan dibe her birayê xwe bikujin nabîna. Ayna wanî bira zora we nere. Bira zora we nere. Li Kurdistanê esker mesker tune bû. Yekî qaçaxçî bûya, mêr kuştibû, deketibû çiya car carna dat mala diya xwe, mala bavê xwe, mala birê xwe her neyse mahkum bû çiya bû. Ya mêrik çer dihat piştî du saeta esker dikir ser gund. Kê ew îxbar dikir bavê min? Ê Trabzonê ew îxbar dikir na. Ê Îzmîrê ew îxbar dikir na. Kê? Cîranê wî Kurdê wî bûn. Ev ev in. Heger hinka ji ber gotibû hûn ji cisnê kewê ne kew Qebûl bikin. Qebûl bikin. Em ew in, em cisnê kewê ne. Ha niha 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 jî niha jî. Do pêr li bi Îzmîr ez vekî peyivîm, ma me qala siyasetê kir. Got mamoste ez dexlê te me. Got ez dor ji doyê pêr got ji nezaretê hatime. Çima? Got ji min qala siyasetê î dirik. Çima birî ya ez wî nas dikim. Çer bû te tu hatî guhertin. Go go ê şev û roj cîranê min Kurd, Mêrdînlî, me ji hevdu hez dikir zarokê me pev de dilîzin derin dibistanê. Go polîs dema hat ez birim go min înkar kir. Tişkî min jî tune bû. Go gotî zanik êk tu êk tu şikayet kirî em ser em bînin tê nas bike. Gom got bînin. Got teq hatin berê me. Gotî hiso hiso de rast bêje lo te gotibû ma te negot te cem bigot. Yani qala siyasetê gerîla mêrîla kiriye. Bêje bêje wala bi xwedê min got ziwar kusura min ne hiso de ya. Ya. Gelek dostê me hevalê me hene Kurd yew Kurd ma ê Kurd wî şikayet dike. Em ew in. Em ew in. Neyse. Ez dubare bêjim. Çi dibe bira bibe? Netewa ge îdê yani wek insan kes dibêjim. Ez ne dijî li dijî kesî tişta mişta min ev pêvajo kêfa min jê nehatiye. Roja ewlî kêfa min jê nehatiye û tiştek jî tê tune ye. Bi tenê em li hev hatine. Wek ne şehîdê me çêbûne û me zerar ji wan bêtir dîtiye. 4000 gund, 17,000 faîlê me çûn. Belî neyse. Hiqûq zehmet ê wan jî ê wan jî mirine de. Lê ê wan dewlet e. Û em hatin taliyê serê xetê. A ez vana bi rastî jî bêjim. Ê ki dilê wan dimînî jî bira bimîne. Ne mesele ji bo çayê nebin hecî. Di vir di şaşîtiyak me hebe. Tiliyê xwe çavê min xin wê şaşîtiya min bêjin. Heger hûn dostê min bin, hûn ê wê şaşîtiya min bêjin. Ji bo ku wê şaşîtiyê ez dubare nekim, ku dîsê ez nekevim şaşîtiya. Şaşitî şaşitiyê xwertîne. Ya de dev jê ber dilo. Qedrî zana hevalê me em jê hez dikin. Guh nede ez na ez nabêjim çêtir e. Wê dilê Qedrî zana ji min bimîne. A te mala min xera kir. Ku tu ket wê fikirê tu ne dostê min î. Gerek tu ji min bêje. Heger tu ji min hez dikî gerek ez xwe rast bikim û bi alîkariya te. Ya. Em werin. Min got ez sibê bi wer par vekim, ka ez îşe bi wer par vekim. Lê Tirkiyê hûn ê qusûrê nenêrin. Wek dema me ba min ê bi qulpanda Kurdî ama bi Tirkî hîn dikin ji bona çi tê de ye çerçeve qesta wan nivîsand. Tirkiyê nizam kîjan qestê nivîsandî. Binêrin. Çerçeve yasanın içeriği. Çerçeve yasanın içeriği. Genel af yok. Öcalan'a statü yok. PKK ve KCK mensuplarını kapsayacak kapsayacak başvurusu süresi 6 ay olacak. 6 ay. Yasa silahların bırakıldığı tescillenince yürürlüğe girecek. Çok uyanıkın ya. Heta yek silah jî bimîne tecîl nakin yanî neavedenê. Gerek îdi mîtê wan, dewleta wan, eskerîya wan baş bawer bikin erê li Qandîlê, li vê derê, li wê derê tiştek nemayî wê çaxê ew jî heger kirine mala wan nava. Nekiribin bê bêjin lolo. Niha bê lolo wê Kurd çi bikin? PKK silah danî. Ji Qandîlê jî derket. Hinek çûn Silêmaniyê, hinek çûn Ewropa, hinek yanî hinek çûn Tirkî. Yanî ji hev bela bela bû. He? Û Erdogan derket go yok böyle bir şey. Wê Kurd çi bikin? Wê Dem Partî çi bikin? Binêr, a ez trolar dibêjim, ey trolar a bele. Tiştê wanî fikrê xwe bêjin, xebera nedin. Bipirsin. Xebera nedin. Qeşmer no. Wê wê çaxê Öcalan çi bike? Dibê ha ne bira kesî nabe ma olur mu ya? Ma Kurtuluş Savaşı, wadê Kurtuluş e, Savaşı didan ma Kurd li benda wî tiştî bû na. Nivîsandibûn Türkiye devleti Kurtuluş'tan sonra, savaştan sonra Türklere ve Kürtlerindir. Aha bur bur. Paşê çer bû. Yekî emanetek dabû yekî. Êk emanet biribû, ew emanete şîv şû dineda. Yaw mêrik û xewaro law ma wek teyî law. Ne meriv te sozek da me, ev çawa bû? Gotibû qardeşim çi söz min, dinya zîvir ma ez jî zîvir min pir e. Gerek em ê vana ji hevûr bêjin, em ê van e Divê qerekterê dewleta Tirka wê sibê bêje kara eywanî bêje min hûn xapandin. Tê çi bike? Tiştekî ji tu nake şeref. Tiştekî tu bikije heyatê xwe bi hev de heyatê xwe çê bike heyatê dîsê örgütê xwe çekê xwe nizam cî war ji xwe peyda bike tê wê di ser 10 sal 20 sal 30 sal derbas. Sual dewsa Tirkan me zêwer bikin. Xwediyê Kurda kî ne? Garantör tunin, devlet tunin, kesek. Devlet de kesek tişki nabêje jî. Ve ve biz aramızda yapıyoruz. Biz ümmet kardeşiyiz, biz halkların kardeşiyiz. Kime ne? Keke Kadri Rêxistin çima zere zere ku wisa bike? Neyse. Yani yasa silahlarının bırakıldığı tes, tescillerinceye kadar yürüt, yürürlük, yürürlüğe girecek. 15 yıl altındaki suçlarda 5 yıl 5 yıl 15 yıl üstündeki suçlarda 10 yıl erteleme. Vefat kir. Öldürme suçu işleyenler kapsam dışı kalıyor. Güle güle. Ama ey vakit bilir. Şimdi hayır. El Avrupa dijî vezê bê hey selamu aleyküm. Ez teres bim. Ew dewleta Roma reş bi cennet bi. Ez hermê ez teres im. Deha Kurdistan jî çêbe di egemena di bin egemena Tirko de be. Ez herim dîsê ez teres bim. Heyfa min yekî wek min ez herim bin wê ala wan ya wezê xwe perçe bikim. Bira mirina min bi bira wê rojê jî Xwedê Teala emrê emrê xwe bistîne. Dilê min bira bisekine. Silahların bırakıldığını iki kurul denetleyip tescil edecek hükümet ve Türkiye Büyük Millet Meclisi. 2005 öncesi ağırlaştırılmış müebbet alanlar kapsam dışı olacak. 2005 öncesi. Önder Apo 2000, 1999'du. Hala siz neyin peşindesiniz? Ben söylüyorum hadi bakayım. Deme söylüyorum, Apo'ya söylüyorum, şuna bilin. Hiçbir şeyiniz yok sizin ya. Ya hala neyin peşinde? Neyin nesidir? Kimse çıkıp bunu da söylemiyor doğru diyorsun. Murak üste geçiyor. Tık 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 tık. Ya bak bir daha okuyayım. 2005 öncesi ağırlaştırılmış müebbet alanlar kapsam dışı kalacak. Çerçeve yasanın içeriğinde bunlar var. E ana esusarazm. Di nava Kurda de êk dike diziyê dike ah, bêexlaqiyê dike tiştî dike ew ne sûcdar e. Êk bê jî sûcdar e dibêje. Ez jî bêjim ya filan kes filan derê dizî kê bû ez bêjim ê diz ne sûcdar ez sûcdar nava Kurda de ev ev ev, ev tişta heye. Ana ez tiştê dixwînim ez dibêjim ne. E ka çi heye? Önder Öcalan jî dibêjî. Tenê demokratî tune. Tişkî tune. Statû ya wî jî tune. Ji wî jî tişt tune. Aqli serê Kürt olsa vallahi billahi bu wê ev tişta jî çê neba û gerek çê nebe jî ez bawer nakim jî. Hînê jî ez bawer nakim çê bibe. Kî çi dibe bira bê. Wê rokê babayî tir ji Qandîlê derkeve bê ev qebûl nake. İnşallah. Ya Kadir Zala. Barışı istemiyor. Ah Kadir Zala bir troll, troll bu. Bunlar şey, e, çi dibêjin? Provokatör. Yekî wek min hat, karê ji min bêje Kadir Zala provokatör, yekî wek min. Kî jiyana min hemû jiyana xwe daye ji bona xebata Kurd û Kurdistaniyê. Hîne jî. Ha. Ev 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 ma em ne xizmet dikin. Nûçeyê Tirkiye ez ha Amedê dikim dikevim ajansa wellahî mile îdî çavê min nabînin ya. Ez kor bûm hênê. Û yek sibê di sukar ra bi şter bêjit sen bizim bilmem neyimize dil uzattın sen alçak seni, hain seni, pro, troll seni, car seni, cur seni. Zikê min tê şevano. Ez bi rastî carna ez bêjim xweziya qehema dil milê min bisekiniya me ev rezîltiya Kurdan nedîtiba. Rezîltî. Bira kes zora kesî nebe. Pêşnûme qanûna çarçewa li parlamentoyê ye. Ev yîhan dibêje. A ev ya. Ka hûn lê temaşe bikin. Ev dibêje. Ez nûçeya ji we dixwînim. Piştî hevdîtina li Îmraliyê bendewariya ji bo qanûnê çarçewe zêdetir bûye. Hat ragihandin ku akp pêşnû meya qanûnê, pêşnameya qanûnê çarçewe di parlamentoya Tirka de di ji bo îmzekirina parlamentera vekiriye. Her wiha vê desthilata Tirk partiyên din jî partiyên din jî siyasî têkildarî pêşnamoqanûnî agahdar wê bike. Pêşnûmanqanûna li îmzekirina parlamenterê AKP'ê re hatiye vekirin. Danizanin kî danizanin bi îmzaya Serokê Koma AKP'ê Abdullah Guler ji parlamenterê AKP'ê re hat şandin. Di danezanê de wiha gotin, Biryar hatiye girtin. Hemû parlamenterên me pêşnûma qanûnê çarçowe îmze bikin. Cihê îmzekirinê salona Lijneye Rêveberiya Koma yê ji parlamenterê AKP'ê tê xwestin. Sibê heta saet hevdehan gerek bê îmza kirin. Weselam weselam. Hînê jî wê çerçeve sivê îmza bibe hînê jî Kurdan nedîtiye. Nizam qendîl dîtiye nizanim. Hek dîtibin ayo çapemeniyê pêşkêş bikira. Tişt tune hema nebînin çêtir e. Nebînin çêtir e bi şeref bi namus tiştê tune. Berjewendiyê xwe, berjewendiyê partiya xwe Erdogan bê çawa dîsê were ser hukm gunê min distê we de be. Hezar bavê dem partiyê jî rabe gerek hûn rayekê nedin AKP. Nedin tu kesa, nedin tu partiyê wan jî. Ha bûyê bidin dem partiyê, nebûyê bavên çepê. Dengê we şerefa we ye. Dengê we namusa we ye. Dengê we Selahattin Demirtaş e. Dengê we Selat hûn umuda Selahattin Demirtaş e. Wer em wer bêjin. Hûn hêvî û umuda Selahattin Demirtaş in. Bi xêra dengê xwe. Erdogan dîsê wer ser hukm wê deh salê di Demirtaş di hundir dimîne. Erdogan wer ser hukm deh salê di wê bimîne. Heqan Fidan wê dîsê pênc salê di Kurda bikuje. Ensarioğlu wê dîsê deh sala ê wek narîn zarokê wek narîn bibi sebebê wan û wiha merevanî gare pir bike nimûna. Hûn bi xatirê Xwedê kin. Hûn bi xatirê şehîdê Kurdistanê kin. Dengê xwe ji niha de xwe bi hazir bikin. Heger ji we pirsî dibe yanî wê bên bigerin jî bê erê erê derbas bin. Dema ku ketin qabînê perda we perda xwe girt. Biçirînin. Her çirandinekî we jî ji hin kari kul û derdê xwe bêjin. Nedinê. Bira bizanibin ji gel xurtir tu kes tune ye. Ji gel zanatir jî tu kes tune ye. Gerek em wanî bin. Me mala xwe xera kiriye. Me li risipê xwe godarî kir mala me xera bû. Me li bavê xwe godarî kir mala me xera kir. Me li apê xwe godarî kir mala me xera kir. Me got viya dizaneyî me mala xwe xera kir. Melle, seyde, şêx, mirî me mala xwe xera kir. Pîr, zengîn, dewlemend eywanî. Ev serok e, ev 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 pîr e, ev rûspî ye, ev ya gazî ye, ev qehreman e, ev ya pirtûkê wî hene, ev ya hunermend e, strana dibêje, hemû hema me wan guhdarî kirin. Na, li xwe guhdarî bikin. Destê xwe ah dîn vir, dîn vir û hûn bi xatirê Xwedê kin Demirtaş bînin bîra xwe. Kî çi dibe biraz were bêje. Heval, şu şöyle olacak, üç sene böyle olacak, iki sene böyle olacak. Saf safata. Her tişt sıfıra hazır e. Mêrî got min Şamê xwe ser heft mişara rabê. Ê digot Şam dûr e lê wan mişar hene. Hûn zanin mişar çi ne ne? Mişar metro û nîvik dirêjbûna wan e, metrok jî firebûna wê ye. Mêrî gotî min xwe ser heft heva rabê. Ê dijî gotî law Şam dûr e li Şamê yanî. Ava mişar li vir hene. Eyn wanî ye. Gelecek. Pêşe, pêşeroja me wê baş bibe. Demokrasî bê. Me piçik derî vekiriye. Ev deriya wê piçik piçik derî vekiriye. Zarok karin têr derbas bibin. Ewan kesê şîşmanî qelew nikarin derbas bibin. Bavê min. Heya sibê tu bêje qapî araladak. No no no. No. Ez zanim ez bi we dirê we naaxifim. Ez zanim ne wek hûn dixwazin ez wer diaxifim. Lê Ez xwe nas dikim û ez xwe dizanim. Ez derewa vî van însanan bikim em xwe dikim. Ez jî karim bêjim wanî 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 wek hinka. Na ne rast tişt tune. İlyas Selaqo Selaqo reklam teklif kirine reklam. Gotiye reklamê Dolaba bike, ê televîzyona bike, niza ê çi bike, mêrik got na. Got çima? Ê got ez xelkê ez ê çima xelkê qala bikim, xelkê bixapînim. Televîzyona marka ku ji min dibêjin marka ku xerabe ye. Xelkê ji min bawer, ji min hez dikin, xelk bawer wê bawer bike wê bikirin. Çima? Na nakin. Heqîqeten ev rast yanî nekir. Na ez van çi dibêjim, gelê me qedî zana rast dibêje. Wê çaxê ez jî derewa nakim. Kî çi dibê bila bibêje. Ji min hez nakin, ji min bedel bêje ez ê bedelê bidim ji bo vê rastiya xwe. Bedelê ez ê bidim. Û bila bizanibin jî ez ne mirîdê kesî me, bila wê jî bizanibin û bila bizanibin jî heya cem Xwedê jî ez kurdewar im. Heya cem Xwedê. Lê gerek meriv rastiyê bêje. Ez werim dîsê ji werim çak dijî. Ez bawer dikim bixwînim. Îsraîl, Me metirsiyên xwe yên têkildara plana ji bo Xezayê Yekbûna Amerîka re parve kir. Netanyahu, Hezretî Netanyahu. Çima ez bêjim Hezretî Netanyahu? Hinek ew gotina Hezret pir bi qîmet dibînin, pîroz dibînin. Hezret, Hezret Emer, Hezret Elî, Hezret Jah, Hezret Ziqûm, Hezret. Hezret demek birêz demek. Hezret demek sayîn demek. Hezret demek Hezretî zana demek, qedrî zana demek. Ji wê ya wî îca hinek nezanin ya. Mal ehmeq, mal midir wê çi bikin? Qedrî zana ji Netanyahu gotî Hezretî Netanyahu. Way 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 wî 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 Xweda tu me bi efû bike. Ah ji wî ya ez bêjim Hezretî Netanyahu. Heval min. Fam kir. Îsraîlê metirsiyê xwe yên têkildara plana ji bo Xezayê bi rêyadarê Amerîkê re parve kir. Diyar kir ku diyar kir ku. Tu çareserî bêyî çekdanîna Hamasê bê awakî bi awakî aktîf pêk nayê. Yanî ew jî dibêje gerek Hamas çekê tîne. Nivîsgeha Serokwezîrê Îsraîlê Binyamin Hezretî Netanyahu ragihand ku Îsraîl metirsiyê xwe yên têkildarê pîlanê ji bo Xezayê bi Serokê Yekbûyê Amerîkê Amerîka Trump re axivî û parve kir. Paşxwaziya wî paşxwaziya kiriye û Trump jî gotiye bi her hêlê bi her hawayî ez bi Îsraîl re me, bi Netanyahu re me û ez pir kêfxweş bûm bi dîtina wî û vir û vir vir mezin kiriye. Net şey karakterê Trump ew e. Însana mezin dike lê paşî xencer dike. Feqet ew kêfa eroîn, kakoîn medyase ew hekî ew kêf û şahiya wan di qirrika wan dima. Digot ya Netanyahu heger her Washingtonê tutuklama kararı var, tutuklama kararı. Kernê çolê Netanyahu eşittir dünyanın yarısı. He? Ma wekene hûn birçî nefesa we ji naza genî tê. Hûn ji dewlet in. Her rol wek her rol kuça jin mêrê dikuje, mêr jin dikuje. Aha do val vir cîranê min e. Qîza birayê wî bû. Hevalê wê çû ber serê wê da, du heva jî dîtibû ber serê wan jî da. Û dera Tirkiyeyê. Hele bi gotina mere mezin nabe, bi gotina dewlet jî mezin nabe. Büyük devlet 86 milyon zaten 35 milyonu çıkar. Arabiyle, Farisiyle, Çerkesiyle, Boşnakiyle, Cartuyla, Cürtuyla 50 milyon kalırsın. Öyle senin e, çika paçika xwe mezin neke. Mixwest ez vana wer parve kim. Mala we hezar hezar carî ava, silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Lê îro hebikî temaşevanê me kêm na ferq nake, dinya germ e. Ez jî rastî ez jî hekî hûn heger binêrin ez jî xêra Xwedê ez min sola xwe jî derxistî yanî qondera xwe jî nigê xwe derxistî gore jî nigê min tune ji ber ge germ e belkî bûya wî ez xwe hekî hênik dikim. Înşellah ev xizmeta me jî wê rojekê were Eger dibêje xeyr yap, hayir yap, göle at, balık bilmez, xaliq bilir. Wer dibêje. Ez jî di wê di wê çîrokê de me. Ez niha ez di wê baweriyê de me ji bona vî gelî ez tişkî dikim. Ne ji bona populîzmkê yê, ne ji bona berjewendikîkê yê, ne ji bona qet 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 hesabê kesî jî nakim. Kesî hesabê wan nakim. Ez hatime vê cîhanê pir hindik min dît, xwar, vexwar he û ez dixwazim li ser şeref û namûsa xwe jî an jiyan bibim. Bi şeref, bi namûs ke ez an jiyan bûm, ez mirim yekî wek tofan ke ez li ser ekranê dibînim dibê xalo. Qedrî şev baş. Eh, Zekî Guelwan, wadê ez anciyan bûm wê çar heb kurd bêjin rehma Xwedê lê be. Qedrî zana welatperwerek bû ya. Ew besî min e. Kesek îro nikare ji Ahmet Kaya re Yilmaz Güney tişkî bêje. Ha Yilmaz Güney çi dikir? Artîst bû. Carna erotîk filmê aşqê dikişandin, diket nav nivîna jinikê re. Carna dewrimcî bû, tekoşer bû. Yanî li gora senatê wî. Ahmet Kaya carna fantazî bû, carna erebêsk bû, carna ew jî were. Lê di tarîxa însana de rojane hene. Di dîroka însana de rojane hem bextewarî heye, Rojane ama di jiyana însan carkê pêk tê. Evîndarî carkê pêk tê, şans li pêr dikene carkê pêk tê. Yanî vana carek bi tenê di jiyana însan in. Ev fîlozofî ji wanî ye. Ji ber wê yekê. Em karin bêjin ez jî dixwazim di wê mertebeyê de bi şerefa xwe, bi namûsa xwe, bi xîreta xwe, bi qerekter û sekna xwe herim ser dilovaniya xwe wek hemû însanan. Lê Zekî Zekî Gul ez ê çika min gerek li te be wesiyeta xwe ez ê ji te bikim binêre. Ji plastîk jî bi biraqa plastîk bi çi nabe. Text, plastîk gerek tu heykelê min çêke bavê min. Ez ji te re wê bêjim Memo Can gotî çi? Mamoste berê me na digo wanî ku em tukin li Tixayîn we sabr. Eh, toynak. Tamam. Te rast bêjî Memo Can. Rastî ji wek te ye. Îca gerek Zekî Gul tê bêjî Memoste ez ê heykelkî te hema di hewşa te de tenê be bila di hewşa te de. Hewşa te plastîk çapûta te dî mere can mere cana nav nav bîstana ew bi tirkî bê qorquluk çêdikî ya. Zekî dengê min tê te ne gerek tu wer çêke ha. Û her sivejî ku tu rew bê roj xweş qado Halbikî ez dixwazim we bikenînim. Heyata o avukatın bende aldığı parayı unutmam. Û çav û dema we xweş, êvara we xweş. Yek û yek û silavê xwe, rêzê xwe, hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Mala we hezar carê ava. Xwedê kirî hûn hene. Xwedê kirî hûn baş bin. Heger min bê hemdî min, min dilê we şikenandiye, min bêrêztî kirî li hember we, min bibexşînin. Serî di kekê rênas qehra me dikişîne. Ez hêvîdar im kekê rênas wê ew ê jî min bibexşîne, min efû bike. Bimîn di xêr û xweşiyê de. Mala we hezar carî ava. Mervan tê heqê we.